Koma Ahmet li Amedê konserê dide. Koma Ahmet piştî 3 salan cara yekêl Amedê wê konserek pêşkêş bike. Dîrokal darketina konserê wekî yekê sermewezê diyar kiribûn. Lê ev dîrok guhertin û biryar dan roja 25 Kewçerê saet 19 de wê dar bikeve. Li gor agahiya nû roja 25 Kewçera 2025 Koma Ahmet li qada Newrozê li Amedê wê konserê bide. Yek ji endamên komê Memo Gul bi ser hesabê xwe X'ê re ev agahî belav kiribû. Niha jî Serokatiya Daireya Karên Civakî û Çandiya Şaradariya Bajarê mezina Amedê daxuyanî ser vî yekê belav kir û pê re got ku konser bêpere ye. Hevşaradara Bajarê mezina Amedê Serra Bucak jî bi ser hesabê xwe re ev agahî belav kir û banga beşdariyê li Mûzîk Hezan kir.